Dembaş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernamê we bernamê Jivanê Gewê bi anahiya Xwedê dê vê xelekê de behsê sinorên havîbûnê li dev nivîskarê Kurd bikin. Di vî babetî de mêvanê me yê vê xelekê nivîser û helbestvanê hêja Ebdilxenî Kovil ye. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî evê dîdar. Zor spas mamosta hêja Kenanê Delal. Ez spasî hewe dikim û kenalê hewe û nexwasim bernamê hewe yê kewê kewê jivanê kew. Rastî navekê cihê xwe de ye. Spasiya wî jî dikim û destê tu jî xweş bin yê ev nave bo vî bernameyê danayê. Mamosta eger em ji vê rewangeha dest pê bikin Nivîskarek dibêjît li ser gorê nivîskarê Yûnaniyê yê navdar Nîkos Kazantzakî ser gora wî nivîsiye min timayî tiştekî nîne û ez ji kesî natirsim û ez ê azad im. Gelo nivîskarê Kurd heger tu vê berawerd bike em dê çawa em ê dê çawa şîrove bike? Mamosta Gelek ferqiya heye di mabeyna nivîskarê Kurd û ew nivîskarê te amaje pê kirî. Nivîskarê Kurd rast e ta redekî vê gavê yê gehiştiye wî redeyê ku bi şêt wêrekî yanî tiştî binivîsit. Bes ez bawer nakim em gehiştbîne wî redeyê ku em şên êk ji me vê gavê bimirit em ser gorrê xwe wekî wî binivîsîn. Em ta nikehişta negehiştîne wê azadiyê em şên wisa Yanî wek take kesî em şên wisa azade azadane binivîsîn. Yanî li gora boçûna cenabê te nivîskarê Kurd azadî hizir naket? Hizir diket û nivîskar me yê hey jî. Bes ew azadî ji layê ji layên sosyal medyayê ve sinûr darkirî ne. Sinûrdarkirî ne ta redekî dagîrkirî ne. Bawer nakim geheşt bine wî rade yê tey ne ku ew nînin. Hindek nivîsin jî bes bawer nakim yanî bigihine wî radeyê. Yanî li gor bîr û boçonê xwe nanivîsin? Yani sosyal medyayê de tiştek e û li erdê tiştekî dî ye? Wekî dibêjin xelfel kewalîs û li pişt perdê û ne li pişt perdê jêk cuda ye mamosta. Rast e li kolanê li cadê dê axivî dê bêjî bes wek wek tu belav bikey li medyayê yan jî li rojnama yan Cihêt fermî ez ta nikeney geş bînim tê de. Baş eger em vê pirsyarê arasteyê cenabê te bikin û tu wekî hozanvan û rewşenbîrekî Kurd yanî sinorê te ji kîrê dest pê dikin û li kîrê dirawestin? Epo min ya min wek takekesî çi cara sinorê min welê nehatîne ku min bi xwe sinor danabin. Sinor min bi xwe nedanayne. Bes ez çi car jî neşiyayî me wî tiştî binvêsim û belav bikem yê ku hestêd min û bîr û boçûnêd min tê de azad bin. Ez çi car neşiyayî me. Seyda boçî rewşenbîrê me tu wisa hest pê diket ku havîbûna wî yan jî qalibkirî ye yan jî ya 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 sinordar e yanî? Mamosta rewşenbîrê me, rewşenbîr ne ew e ku meselen em bêjin nînin an yê zîrek nîne. Me rewşenbîr yê hey û rewşenbîr tijî Kurdistanê ne. Taban em behsê nivîskarê dikin ser esasê ku rewşenbîr e. Belê. Rewşenbîr gelek cora bi xwe vedigiritine. Rewşenbîr ew e ku nivîskar tune ye, şair e, edîb e, di gele buharê yê edebiyatê de, çîrokê de, romanê de, her tiştekî de ev dibite nivîser wê gavê. Di babeta de yê siyasî yê edebî ne ew e me nîne, me yê hey. Bes min berî vê gavê jî amaje pê kir, yê sinûrdar e, yê sinûrdarkirî ye, yê çarçovekirî ye, yê di nav em dê bêjin wekî berî nike di nav sîmekî de, ev vî perjanî de nav yê perjankirî ye. Yê perjankirî ye dor pêçkirî ye ji kîrê mamosta. Em yanî hemî zanîn yanî bide sebeb kîrê sebeb bide sûc li kes zivirit sûc li wezareta rewşenbîrî zivirit ev wezareta rewşenbîrî li kes zivirit bine cihêt master zivirit li ev nivîskarê henê neşêt wekî ku hur azadane pişêt bi xwe binvêsit tiştê wî vêt hestit wî vêt yê dilê wî de van tişta belav bike. Seyda yanî ev nazivirît bo kawdana, bo neseqamgiriyê, nearamiya li vî welatî heyî yê her dem şer û alozî û nakokî û ev nabîte yanî mirov neşêt bi aramî hizirê jî biket. Mamosta Kawdan heke tu bê ser Kawdan. Ne ku hemam wezareta rewşenbîrî tinê tohmetbar kin. Kawdan em dibêjin Kawdan her wextekî Kawdanê di xwe tên heke tu bê berî 390 sala ser zemanê Cizîrî û heta vê gavê wextê Xanî wextê Xanî gelek tiştê dibû me înan li ser qiyada û ser êkrêziyê û ser nav mala wî wextî ya Kurdî û ser gelek va tişta heke tu bê Heman dem de bêye ha evro ke xanî sax bibit bête vê gorepana em dê bêjin ya Newroz, Parka Newroz li Dihokê şi'ra wî ya wî wextî babetê tu yê wî wextî şi'ra wî ya wî wextî dê guncit gel evro ke berî 300 400 sala wextê amaje pê kirî behsê qiyada û êk rêziya nav mala kurdî dibêjit xelk dişmen re ket xulamî ev tiştêt henê evro ke jî her ew milet Yanî tu tu bêye tu wê tu wê çarçovê de û yê tu weka wadana de dijît yanî xanî çêt ev rike bê tu wê şi'rê bêjit wekî berî 300 û tiştek sala amaje pê kirî gotî yanî em hemî gava nivîs nivîskar nivîser yê dorpêçkirî ye ji ji qîbelê ji kê ve ji layenê yê siyasî ve bêje ka ew layen çi wî wextî û yê serdemane çi layen e. Erê sebeb çi ye? Yanî eger çi ye? Boçî nivîser Bûye paşgoyê siyasetê û hizbayetiyê. Bo çi yanî? Bo çi rolê xwe nabînît? Sûcê wî bi xwe ye yan jî sûcê kawdana ye? Çi eger e? Ne mamosta sûcê sûcê kawdana nîne. Sûcê sûc zivrit li wê deselatê yan li wê hikûmetê ya wî wextî ku ew kîş deselat e ji ber berjewendiyê xwe yê taybet yan ji ber kursîkê xwe yan ji ber hebûna xwe yan ji ber rolê xwe ji navê xwe Ka dê çawa gêrit û xwe ferz ket ser wî nivîskarî an ser wî miletî. Baş e boçî ew nivîser qebîl diket? Nivîser no qebîl naket belê nivîser nivîser gelek keş nivîserî bihêztir nîne. Nivîserî çu deselat destî da nîne. Bes deselata wî qelem pênosê wî ye qelemê wî ye û hizr û boçonê wî ne bi dar rêjit. Ma nivîserî çu cara gotî top û teyare di lepî da nîne nivîserî bes Bes helwîstê wî lazim hebî. Helwîstê hey, helwîstê hey. Ne bêdeng bît, ne xwe neketa paşgoyê siyasetê yan Taredekî ney bêdeng e, taredekî ney bêdeng e bes ew azadiya wî divê tê de binvêsit ew neşit. Negeştiye wê azadiya ya berî nikete amaje pê kirî bi gorê romannivîsî. Baş e yanî çi çi çareserî hene yanî em çi bikin? Çareserî mamosta çareserî bi bi vî kawdanî de çareserî nabit. Çunkî çareserî vê gavê tu dizanî nexasim başûrê Kurdistanê em nabêjin Bakur û Rojava filan Bakur em dibêjin bi carekê dagîrkiriye bes başûr ta redekî Çêtir e ji van deverê dî. Yanî taredekî sosyal medya û nivîskar pîçekê nivîseriyê azad e, bes her negeştiye wê azadiyê ya vê gavê ku em hizir dikeyn û tê de. Yanî mirov wisa hest pê diket weke eneho nivîskarê Kurd li erdekî ye yê yanî yê yekcar ne vî ketwarî de jiyanê diket. Yê li cihekî û yê bûye hema bes li ser Facebooka û put putê û gazinda diket. Erê ma ev e rolê rewşenbîra? Ew xwe te piçekê tesîra geştiye ya nivîserî jî ev ev malperê teknolojiya teknolojiya niye ya serdem nexwasim tora civakî komelayetî Facebookî û heta domahiye yanî ev jî tesîreke gela mezin e. Çi dewr bû rol bû nehêlaye bû. Wekî dibînîn li ser van tora civakî hema hemiyet bûyîne nivîser. Yani nivîser ez dibêjim vê gavê pitirê lê hatin ji xwendevayî ya ji min ve. Pitirê lê hatin ji xwendevayî. Ev jî tara dekî baş e. Yani xwezî em ew milet bîn, ew ew kes bîn, nexwasim ev cîlê vê gavê yani em hemî wisa bîne mîdyakar û em hemî bîne nivîser û em hemî rolê xwe bibînin di mîdyayê de. Baş em dê çawa vavartinekî bikin em bizanin kî nivîser e û kî xwedan hizr e û bîr û bawer e û kî teqlîdê dike em dê çawa çikin? Di vê geleşokê de, di vê milmilanê de tu neşêy vavartinê bikî. Nayêne jêk cuda kirin. Çunkî hemiyê min wekî gotiye te hemî kes xwe nade te bi kesê. Hemiyê dibûyîne nivîser. Wekî hev lê hatîn. Wekî hev lê hatîn. Yanî vê gavê dibînî nivîsereke genc Min bawer e çi rol nîne di nav komelgehê de. Tu dê çî rînê xwe dev genc e. Emrî wî temenê wî îhtîmale negihişt bite 20 sala. Bes dê berê xwe de yê bi ebqerî derket wextê tu danûstandinê gel dikey. Gelek û gelek zîrektir e ji êkê ev e 50 sal e xwe dîtî di mîdyayê de û di nivîsanê de, nivîseriyê de. Heke pîçekî hat dewrî bidene va genca ev ê vê gavê. Min bawer e ev gencê di vê gavê gelek û gelek mezintir in û zana û şarazatir in ji ev ev ê dan emrê de. Yanî hevrikiya genca jî heye li nav nivîskaran de? Hevrikiya wan hevrikiya wan gelek hevrikiyeka xweş e. Ne hevrikiyeka ya kerbûkî ne. Hevrikiya wan hevrikiyeka zanistê ye, bi şêwekê nî. Heta ez bêjim te yanî vê gavê em wek taxivîn vê gavê bi kurdî em taxivîn kurdiya me çi bi bara pitir peyvêt erebiyê di nav de. Em ê bawer e ew gelek û gelek di vî barî jî de zîrektir in ji nivîserê me yê berî. Yanî hevrikiya van van nifşa ne li ser binemayê êk êkê ji nav bet. Hevrikiya wan gel gel. Hevalîniye yan jî êk Nû hatiye divê tiştekî kevin pêş bêxî çawa ye? Ez şêm bêjime te heta heftê sedê guherînê mezin va gencayê tê xistîne ê xistîne ser nivîserî û nivîskara. Heta te yanî te rojnama de yanî te temî bara de yê siyasî edebî de gelek û gelek gencê evrûke hevrike ne hevrikî. Hema beramber wayê rawestayîn beramber eqlê kevnar wekî em bêjin. Belê. Seyda li Fransa salên pênciya û şêsta wan ser بالضبط yani demê Charles de Gaulle gelekî yani pîte rewşenbîra û nivîskara dan yani xwe heta wextê destorê xwe nivîsayîn istîşare bi wat kirin yani ka em çawa vê destorê binivîsin û boçî yani nivîskarê me Ne yê beşdar e xwe xwe ma tiştekî da ji xeyrî gazin da yanî. Mamosta tu me neyne rêza Fransa û rêza va dewletê Ewropî yê pêşketî ewana wextê berî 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 2000 sala ewana perleman perleman danabûn û perleman hebûn û wî wextî pisyarê pisyara cemawerê xwe dikir û pisyara gelê xwe dikir em vê gavê li vêrê em hêj negeştîne wî radeyî. Heke tu bê bê yek cadê û pisyar bikey ka em çawa evrike perleman yan destûrî danîn yan van tişta bikeyn kanê çawa dê dê gehîne çi me mamosta ez bêjim hêj gelek bo me ya Yani ev ev vedgerî çi? Dîsa ez dê behsê hindê bikem. Wek desthilata siyasî û desthilata rewşenbîrî. Yani rewşenbîr yani ya berniyas e rewşenbîr mestir e ji siyasî yani. Ev ekîd e. Boçî yanî hewa meşrû nînin, hewa proje nînin. Ewa projeyê heyn û meşrû jî heyn û zanin jî gelek nivîserê diyê heyn şiwa şarazatir û gelek û gelek jî şarazatir. Boçî me ev milmilanê heyet nav deverê me de. Ha milmilanê ji vêrê dest pê diket. Wekî vê gavê Seydayê Berrês Gelek zîrektir bit û şarazatir bit bi warê siyasî de yanî edebî de çawa dê yanî wê ke em dibêjin bo nimûne êkê di perlemanî de yan êkê bûye parêzger yan êkê bûye rêveber ev seydayê henê ha vê gavê mil milana vê vî xelkê me nivîserê me hemî ha ji vêrê dest pê diket. Boçî ew ê henê negehiştiye vî mistewayê vê gavê mamosta tê de Mamosta vê gavê li vêrê yê betal e û çi çi tişt nekiriye di lepî de wê henê yê çi nezan e dane ser kiriye rêveber yan kiriye parêzger yan kiriye heta domayê. Baş e Seyda tu ne li gel min î yan jî gelek mîdyakar û xelkên yanî pîtê va wara din ku me curekî rewşenbîra û nivîsera yê teyê yanî yê keysbaz in yê întîhazî ne. Yanî ev e jî nabîte hokarê wê çendê ku nivîser kevîte zawiyeka teng da yanî. Yê dikirî ne zawiya teng kir. Yê yê me Kurda. Ha yê me Kurda hema li vêrê li vî miletî vê gavê heke em ez ez tu vê gavê rabîn ji vê gavê heta saetek adî. Em li hinde ciha bigerîn cihêt rewşenbîrî yêt edebî em gerîn tu here sehekê tu dê texekê bîniye li wara yanî Zawiye re, zawiye re, kujî re, kujiyê xurfê re, filanê re yê nivistiye. Ew xwe neyê nivistiye di hizira xwe de, di boçonê xwe de, yê berdewam e jî di nivêsana xwe de. Na na yê întîhazî ye, yê keysbaz e. E. Bes kê biyê biyê ferz kiriye. Kê we kiriye heta hol wî hatiye. Kê we kiriye ku heta welê hatî mamosta tu dizanî yanî kê welê diket. Ew cihê deselat welê dikin, ew cihê zal ser ser vî kesî welê dikin. Ser vê rewşenbîriyetê nehêlin pêş bikevin. Ev hemî çi zivrit berjewendiyê. Baş e ma heke heger nivîskarek ne neşêt nivîskariyê biket. Ma ne ne her kes hema destê xwe bavêjite qelemê nivîskar e. Ne ne naçe. Baş e ne ew gunehê wî bi xwe ye. Serê xwe tînî. Vêca ha em behsê wî nakeyn ew ê ku. Ez behsê wî dikim. Mamosta dizanî çawa wekî cenabê te keremkirî herêk dest bavê te pênûsê ew nabite nivîskar. Temam rast e. Bes em dibêjin nisbe ye ew jî. Ez dibêjim te yanî vê gavê 70 sedê miletê me nivîskar quwet e. Quwet e. Bes çu deselat lepê wî nivîskarî de nîne li ku ji yê mezelê taristanê de yê rêniştiye. Baş e nûke yanî pirsyara min dîsa ez dê ew kem. Yanî boçî nivîskarê me rewşenbîrê me li ser xwe qebîl diket yanî şair bît û mîdyakar bît û romanivîs bît û çalakvanê siyasî bît û kadirê hizbê bît û heta domahêkê. Baş e tu neşît yanî ev e ne ev e ev e gunehê kê ye? Mamosta ne guneha nivîskarî ye. Baş e gunehê kê ye? Belê ez dibêjim ya ji min ve ez dibêjim guneha wî ye. Ev ji enzam ka raya te çi ye? Mamosta guneh li nivîskarî nazivire. Nivîskarê dinivîse. Nivîskar yê destê xwe dante ser wijdana xwe, wijdana xwe aram diket. Belê ew cihê firê diketê û li nav komelgehê bête belavkirin niha wergirit mamosta. Ya yanî tiştiyê wî cara gotî yê wadih e nayête wergirtin. Heta bête wergirtin jî nayête belavkirin mamosta. Di her mînin da ev mujtemae her mînin mujtemaekê kore, mujtemaekê dinya nedîtî, mujtemaekê tarîstanê de bijîn. Dewrî nadane nivîskarî ku nivîskar erkekê wijdan baxivin an binivîsin. Baş e carê dibêjin nivîskarê nivîskarî yan jî nivîser damîrê damîrê miletê xwe ye. Bêguman. Baş nivîserê Kurd çiyaye ev ê rolê bibînît? Tu zanî mamoste ez çim bêjim heta salê heştiya de salê heştiya de heta serhildanê Ew rolê nivîser yan wextê em bên nivîser gelek hexab xwe vedigirit yanî an rewşenbîr yanî hemî ew em nabêjin şair û filan. Ez şên bêjim te wî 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 demî salê heştiya heta salê not û yekê dewr ew dewr bû yê dewrê nivîserî bû. Dewrê nivîserî bû wijdan nivêsa û wijdana wî ya aram bû wijdana wî çi hizb û layen û part û layenê siyasî nebûn. Wijdana wî tenê Kurdistanek bû, wijdana wî tenê pêşmerge bû, wijdana wî tenê dilê wî yanî dilê wî xêr cih bû û qalibê wî li vêrê bû. Rast e qalib vêrê bû belê dil û pênûsê wî li vêrê nebû. Salê heştiya heta bûye sala notoyekê kesê ji tî nivîserî dewir neyna nexasim şairî. Nexasim şairî, şairî ez şên bême te sê rib'ê şoreşa kurdî hatîne kirin. Em dibêjin bo nimûne ya Gulanê dest pê kirî, piştî 75 ê neksa 75 ê û ta serhildanê dewir dewrê şairî bû û dewir dewrê nivîserî bû û wek wî demî rojnama hawkarî hebû li Bexda, hindek rojnamê dî hebûn, govara govar hebûn wekî Karwan û gelek govarê dî. Bawer bike ew desteka nivîskarê wî wextî li sosyal medyayê nexasim li wan cihê wekî hewkarî ew ewa jî ya ji min ve pitir heş wan babeta dikir ku bê bêne belavkirin yanî ta redekî gelê me hişyar dikir. Gelê me hişyar dikir sereray li bin zulma wê nîzamê û wê nîzama diktatorî ya wî serdemî. Seyda boçî te behsê salên heştiya kir boçî hingî yanî nivîser xwedan wijdantir bû ji nûke? Mamosta hestê netewayetî wî wextî ferqtir bû ji evrike. Gelek cêwazî digel evro hebûye. Evrike hestê netewayetî nemaye li dev di heta li dev nivîserî nemaye. Heke li dev ma bid jî yanî gelek kêm. Ez dê nimûnekê bo te înim boçî evrike nivîserê me neşêt Yanî çi nabînit pêş çavêt xwe, yanî çi destkeftinêt madî bin, çi yêt yêt rewşenbîrî bin, çi destxweşî bin ji layenêt bilind. Ez nimûnekî bo teyînim berî nik salêt heştiya de wextê nivîserî babetek nivêsa. Ew babetê henê bê guman babetekê siyasî bûye îlla dijiyatiya wê wê deselatê jî dihate kirin ya Rûxiya ya Be'thiya. Belê sereray hindê jî De wextê ew babet nivêsa çi babetekê biçîk ba çi babetekê gele mezin ba îhtîmala tê tayîn dî peyva çûn yanî çêdiba gele peyv bane an ev ev rewşenbîrê hen nivîserê henê yê berdewam e. Di rolê nivîsanê de û ragihandinê de nexwasim bi wan rojnameyan, wan micela, govara da çi denê da wextê babetek nivîsa da piştî deh roja 15 roja da cabekê bo hinêrin da bêjinê were mafê xwe wergire, were heqê xwe wergire yê vî babetî da çi te Bexda an da bi rêka wî wextî berîd hebû. Da bi rêka berîdê ew pare bû ê ê wê gavê yanî evî nivîserî dijiyatiya dijiyatiya wê deselatê jî dikir û parê xwe jî werdigirt kire berîka xwe. Yanî hindek bi bi medyayê dijiyan, hindek bi vê ragihandinê dijiyan. Yanî çêdiba meselen ez dibêjim bo nimûne tu dema babetekê li cerîda rojnama Hawkarî belav key da parê xwe îhtîmalatê te yên sed dînara 80 dînarê tu wî wextî wergirî beramber ratibekê yê fermanberekî bû wî wextî. Ev rûkevê gavê di vê kurdîniya me de ku piştî Kurdistan azad bûy em sopasdarê di Xwedê ne em vê azadiyê de dijîn. Belê wek piştevan çi cihê şolejê Yani li gorî pêtivî li gorî boçûna te li gorî pêtivî nehate kirin. Tiştek bû nehate kirin wextê çi tişt bû nehate kirin wê gavê nivîser jî dê dê bo çi nivîsit. Ne çi pîte pêdan pê tête kirin ne kes wan rojnama dixwîne rojname jî dikê min rastî nexwasim li devera Badîna li Dihokê çi rojname rojname me nînin ya bes rojnama ev rûme ya hey. Hindekê dî me yê teyne ew jî nehent yanî ne serekî ne ku rojane bixwînin. Wê gavê nivîser ma dê çawa rolê xwe bînin. Qelemê wî, berhemê wî bi her we biçit. Berê her we nebû mamosta. Berê parê xwe pê werdigirt, heqê xwe pê werdigirt. Jiyana zarokê xwe wî wê wî pênûsî diborand. Belê. Fêda eger ez vê pirsiyarê ji te bikim. Boçî li welatê dinyayê hemiyê şoreşa rewşenbîrî çêbûye. Yanî li Sînê, li Ewropa, li gelek welata yanî xelkê xwe fêrî yan jî tevlî şoreşa rewşenbîrî bûn. Boçî li nav Kurda de yanî ya ya kêm e. Mamosta ma me min gote te wextê kêm bû boçî kêm bû gelek tiştê te yên vê gavê em dibêjin bo nimûne jiyana te ya rojane tu neşê bi medyayê ve borînî. Tu neşê vê ragihandinê veborînî çimkî jiyana zarokê te pê dirist nabit. Wextê jiyana te ya nav zarokê te û mala te neya dirist bit, ew moçê bo te têt yan ew tiştê bo te ji layê ragihandinê ve bê, ji wezareta rewşenbîrî ve bêt, çi ciha nagirit. Yanî rewşenbîr û nivîser ji dahatê xwe yan yê şolê xwe têr nabît. Têr ne, têr nabit û çi jî nagirit, çi ciha nagirit. Ev dibite rolekê serekî û dibite Yanî na rewşenbîrî nakêşte di gorepanê de. Berova jî jêdîr têxit. Çikî wextê rojane zarokê min mane mane birsî li mal, mane bê mûçe, mane bê her tiştekî hebe wê gavê ez neşê binivîsim dê yan wêrê bi rêve bim yan wê. Seyda min divêt ez behsê mewzûekê dî bikim her girêdayî vê vê meseleyê. Grûpên yan jî entelijensiya an jî dibêjin nuxba museqef erebî dibêjine ya kurdî. Hege em texsîs kin hîşta em nemaze başûrê Kurdistanê şiyane bibin grûpekî fişarê. Bişên vê civakê hinekî handin yan jî biguhorin yan jî pêş bêxin. Mamosta me heke tu bê vê gavê di hizira xwe di Elmanya de bikey. Elmanya bi grûpa ya gihiştiye vî merheleyê. Elmanya ez şêm bêjime te bi grûpa. Her çend ew jî grûpekî rewşenbîrî û civakî ye paş em dê behsê bikin. Yanî heke tu bê hizira xwe tê de bikey Elmanya gihiştiye vê vê zira merheleyê dewlet dewletê yê zilhêz ha bi grûpa ya bûye ew êdî. Li Kurdistanê bê guman grûp heke hebin jî gelek lawaz in û net azad in. Net azad in. Em behsê grûpê we yê rewşenbîrî û civakî bikin. Ewe ev grûpe çawa çêkir, fikira kê bû, hizra kê bû, çend kes tê de ne? Mamosta sereray yanî van qeyrana û sereray moçey û sereray çina ê te dabînkirin bû rewşenbîrî wek fikirek bo min çêbû mamosta. Bo cenabê te. Bo min çêbû. Tu xwe dane evê hizrê. Belê nexwasim ez û Seydayê Cemal Berwarî, Seydayê Cemal Berwarî jî yekî ji wan e evê bêjerê Radyoya Kurdî li Bexda her salê di hefteya heta rejêma Bexda rûxiyayî dewrekê roleke bi quwet hebûye di medyayê de nexwasim di ragihandinê de di radyoyê de min em gelek yanî me çalakî û me netêla çi çalakî ji me biborin çi nivîse êkete nivîserê di Kurd ba. Çi li her cihekê diye rewşenbîrî ba ji dervey Duhokê ba nexwasim li deverê yêt ba Edrê û yêt van cihê tenê her cihekê semînarekê Yani bes hûn beşdar dibûn em beşdar bûn. Sifeta grûp e. Ne ne grûp. Ev salê hêşta 2017 de tu wextî de em gelek çalakî em çûyînê piştî hingê hizra min min gotê mamosta Cemal heke em Gropekî çêkeyn çawa ne gropek got çawa yanî min got eke em gropekî danîn navê dikeyne gropê civakî rewşenbîrî û civakî got bo çi ev her du nave min got ê wek rewşenbîrî em her du wek xwe danîn wek edîb ya nivîser rewşenbîr ya dî jî wek civakî jî çi seredan nînin em neçînê em çin seredana pêşmerga dikeyn malê wa dikeyn kê drame Yê dest kurt yanî em van tiştê tenê rolê civakî jî em radibîn yanî em nahêlin nisaxek ji me boritek em pê bihesiyên wekî dî jî çalakiyê me di berdewama em bo çi grûpekî bi xwe çê nakeyn vî navî dayîne ser got wela xweş fikre ye. Min û Seydayê Cemal me ev grûpe pêkîna piştî hingê em rabûyîn grûpê me berev zêdebûn ve çû. Çar mirovê dî jî çar rewşenbîrê dî jî gehiştine me ew jî duşwana Dişwana ew xwe hemî rewşenbîr in û şair in. Nexwasim Xurşîd Bakozî, Xurşîd Bakozî jî êkê ji wan e. Ev ê pertûkeka gelek can 13 siwarê di Badîna çapkirî û pêşmergekê qedîm e û ritba wî pila wî jî di nav pêşmergeyî de. Her wisa mamosta Cehfer jî ew jî ki pila wî miqedim e û rewşenbîrekê Xurşîd Xurşîd Pîromerî jî ki şair e û têkeliyeka geleka bi quwet gel hewî diya. Yanî em rawên me ev grûpê henê. Hîn hemî xwe bexş in. Em hemî jî xwe pexş în û yek kes jî me heta vê gavê nedîtiye rojekê gotiye me dest xweş jî. Ji layenê ne yê hizbî ve, ne yê îdarî ve, ne yê kesê ve kesê pisyara me nekiriye. Îhtîmala te tên çêdibit pêt êciz jî bin ku em va şola gelek cih êciz in. Gelek cihêt rewşenbîrî dieciz in ku em va şola û van kara, van çalakiya dikeyn. Nûke ev ev karê hûn dikin îhtîmala bo civak bo civakê baş bike. Yani wek wekî karekî seredanekî civakî. Bes bo rewşenbîriyetê hûn çi lê zêde dikin? Ev bo rewşenbîriyetê bo nimûne ez dibêjim nimûnekî bo te înim. Em di berê xwe deynê mamostayek wekî mîna Kenanî yê berze ye û berhemekê gelekê bi quwet jî kê hey û kes jî behsê wî naket û ne di nav texa rewşenbîra de ne di nav texa dezgehê di rewşenbîrî de ev mirovê heye hatiye ji bîr kirin. Em di hizirê xwe di vî mirovî de keyn em di rabîn wek gropê me seredanekê beyne dev wextê em seredanê di beyne dev ez çêdibit em yanî bi sistî vegirîn bes wextê em çavpêketinê digel vî mirovî dikeyn ev mirovê henê xizîneka tijî ye. Bo nimûne ez di vê gavê nimûnekî bo te înim, em çûn mesela yekê Dan Emir da. Evî mirovê hene yê Dan Emir CDyê dixwe nîşa me dan. Ez hez dikim vê peyamê jî bigehînim yanî bo gelek kanalê dî jî. Evî mirovê henê hindek qursê CDya nîşa me dan yê îstîwana. Nîşa me dan înane derê hişta yê salê çila. Û li gel ev eva tescîla wê eva bot den destî bot den dengî dan ser. Min şlîga gul stranekê bû bi dengê Miryem Xanê, çi dezgehê ne yê rewşenbîrî û ne radyo û ne filan ne televîzyon ev strana henê nebûye. Heta vê deqîqê jî vî demî jî vê gavê nebûye. Ez hez dikim hindek jî yanî ji hebin xwe lê bikene xwe dan li vî mirovî. Yekî ji van nimûna ew e yanî ewî nêzîkê 40 qursa yê di wan CDyê di salê çila yê hebûyne li dev. Eve jî me îna pêş. Gelek ciha telefon jî bo me kirin ku elesas Çin lîqaata li gel bikin, belê ewî rêk nedaye, gotî min mercê teyn heta esbar rêka bi van tişta bi deme fana. An nivîserekê dî hey bo nimûne tiştê me yê berze ye em diçîn Hûn harîkariya wa dikin yanî? Harîkariyê dikin tînine pêş piştî hingê dibite cihê gotûbêjê û ev pirsyar vî mirovî geleka jê tatîne kirin. Seyda eger em vê pirsyarê bi rengekê dî bikin gelo em dê çawa Wek dibêjin red îtîbar yanî em dê çawa îtîbarekî yan jî hebûnekî ji nivîser û rewşenbîrê xwe re çêkin. Çimkî bûye kesekî yanî ne ne berhemdar e. Yê bûye mustehlik û yê bûye rastî yanî yê piraniya wa yê bûne yê munasebata. Munasebek yan cejna. Bêguman Seyda Nivîskar heta vî redeyê zêde mecal nedayê ku ew ew rolê xwe wisa bibînin. Mecal nedayê. Heke vê gavê nivîser nivîser rewşenbîr gelek û gelek yê teyn pês çi dibit. Kêr parêzgeriyê tên, çi bi kêr rêveberiya tên, çi bi kêr wezareta tên. Gelek û gelek zanatir ji evê evê di vê gavê deselatê de yanî. Heke xwe bikêşinê jî, xwe bikêşine vê gorepanê de îhtîmala te tên ev gorepana henê dê te sinordarkirin, çarçovekirin û sîmekirin na heye. Baş e we projekî yanî we projeyekî rewşenbîrî heye? Projeyên me ne êk Projeyekî hizrî, rewşenbîrî û hûn bişên bidin ez hilatê jî yanî çi çi muşkile nîne. Tiştekê tiştekê zor zor normal e bes em hêşta negehiştîne wî merheleyî çimkî ew cihêt ew cihêt me divêt em xwe bigehînînê ew cih mecalî nadine me û rêkê bo me venakin. Baş e Seyda ema hûn dê hosa bimînine hosa yanî rawestiyayî ya jî hûn rolekê dîtir nagêrin hûn dê bimîne hêviya kewdanan ve yan jî yanî dê çalakî hebin. Mamosta çalakî hindî hebin baş e yanî vê gavê taredekî çalakî nexwasim ev tora civakî de ya komelatî de gelek û gelek yanî ferqî ya êxistiye bi nisbet berî nike. Bes heke hêşta çalakît çalakît çalakvana û yêt rewşenbîra zêdetir bin xwe bikêşine di gorepanê de bo nimûne vê gavê gelek çalakvan me yê teyên ma çi ye heke vê gavê êk şiwa çalakvana bi te bi te parêzgerê Dihokê. Baş e Seyda ev Facebook yan yan jî sosyal medya bûye hokar yan jî egerê meselen ev nivîskar bêhtir bê tirs binivîsî. Tara dekî ya bûy bes heke çir îhtîmala çir binvêsit çêdibit çêdibit cihêt şole jê qebîl neken. Hêj negehiştiye wî wî hedî. Bes tara dekî baş e. Yanî wek heviyek çêkiriye ev ê Facebooka heye. Belê e çêkiriye. Çêkiriye û xelkek jî zor xelkeke zor zor jî hişyar kirî. Gelek û gel dixew bûyne û nivistî bûyne hişyar kirîn. Belku wêrekî jî gelek ya daye xwe. Nexwasim gencî wêrekiyeka geleka daye xwe ya ya pês ku evruken xewteya nivistiya hişyar ken. Û fielen jî yê hişyar kirîn jî. Yê hişyar kirîn jî belê Cara dibêjin cihê şolejê pitir zalin ser van ciharan. Sinorên sinorên havîbûnê û yaxîbûnê li dev mamosta Ebdulxenî Kovelî heta çi radê ne? Mamosta heke Kî bo te datînê? Mamosta ev sinorê tenê ez bawer nakim çi cara em ez dibêjim demirîn û em ji van sinora naderkevin. Em hemî silîn jî. Tu bo xwe çêdiket yan jî eslen hene? Ew xwe ez bi xwe çênakim. Ne, bes wextê min bi xwe çêkir ku yêt heyn. Wextê min bi xwe çêkirin an ku yêt heyn. Heke nebin ma dê çawa çêkim bi xwe, bes yêt heyn. Hemî cara yanî mirov wisa hest pê diket nivîserê Kurd yê mirtah. Çi arîşa wî nîne, çi mişkîla wî nîne. Yanî ew eqlê yan jî ew hizrê şoreşgerî li dev nîne. Bo çi? Mamosta yê li dev hey. Ne ewel def nîne. Hemî gava yê li def. Bes min gote te ew bi xwe ew xwe sil diket. Ne ew ew xwe yanî vê. Yanî ev hevberiya he dûrî hevrikiya te li gel desthilatê. Nûke desthilatê dane rexekî, desthilatê şolejê nîne. Tu wek nivîser te çi proje heye tu xwe ew desthilat jî bi mifayê jê bînî. Ev proje gelek gelek nivîseriyê te hîn. Vê gavê bo nimûne nivîser me yê hey xwe bikêşte yanî di gorepanê de bide parêzger. Xwe bikêşte di gorepanê de bide rêveber, xwe bikêşte di gorepanê de bide serokwezîr. Ev ne ne heve pirsyara min Seyda. Ez dibêjme yanî min nevêt bibime müdîr nahiyê yan parêzer. Vê karek bête kirin yanî bo vî xelkî hemî xelk min xwe hişyar bike. Belê. Tu zanî mamosta me yê hey belê tu wê azadiya ewa nivîser di dilê xwe de çandî û di dilê xwe de bêjit û hestê xwe hemiya diyar biket, rolê xwe bînte berçav. Ya sinordarkirî ye. Her neşit derbirîna xwe derket. Tu geşbîn î? Ez nîve bi nîv. Nîve bi nîv. Hêj ez negihiştîme wê geşbînê ya min divêt. Em zor zor spasiya te dikin ku tu vê xelekê mamostayê berêz Ebdulxenî Kovelî nivîser û hozanvan mêvanê bernameyê me bû ji vanê kevê. Bînerên hêja spasiyek taybet bo Golden House û spasiyek taybet bo ewe jî heta em û hûn û civanek dêtir bimînin şad û bextewar. Zor spas bi hewajî mamosta.